خلکên Rojavayê Kurdistanê ên di encama serhildana 12 avdarê sala 2004 li Başûrê Kurdistanê penaber bûne. 32 pêşmerget kempa Muqiblê de ya çil mal bi tenê lê mane hene. Ew nav refên hêza pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê şer dikin. Xwedê çi ferq neke bêhna 2004 de û nûka Daişî nejber dijminê me hengî wê nûka êk e. تزاين شاوا روشي بسيارج مكرن جو كداعش كيم جو داعش مخابرات سوريا وايران و تركيا هاتنا ما حالي ما كردا ولا اللي بكن وام مستعدن وقت بشمرقا دفاع اخا هر بارشي هر چهار بارشي كردستان بكن وام آمدنا كي كليكا خواستم هر روجاواش سیو د گنجین جیانک درێژ لەگەل هەv li Rojavayê Kurdistanê û li penaberiyê derbas kirine êdî ew hevdîtin li bawan nema giringin. Niha berî pêşmergatî berdewam me hevdû dît. Lê nûka dwajdbî pêşmergatiyê de o keva gotî deh tên deh diçin. Nema weke berîm hevdû dibînin ji ber got dewam wacib deh dihaya û ew gotibêjê weke berê kamil hevdû bibînin nemaye. Hinek li wacibin hinek li malê ne. Yek ji pêşmergeyan 48 sal kiriye lê pêşmergayîtiyê erkekî ser her kesê xwedanşiyan dibîne. Manet dibînî dijminê me ne zaroka ne bîreka ne ixtiyara keskî nas nake. Vîya ser me tê fardkirin em mecbîrin ixtiyar bê, can bê, xod bê, ji hel bê em mecbîrin hemî her xebata xwe bikin û em welatê xwe parêzin û ka heta Xwedê Teala çawa çêke. Penaberên kempa Muqiblê gazina ji rewşa kempa xwe dikin, lê ev yek li gor wan naberê bend got biçin sengerên şer li dijî çekdarên Daeş şerê xwe bikin. Serhildana 12 avdarê sala 2004 di çalakiyên aştiyane del Rojavayê Kurdistanê li dijî tifinga hikûmeta Sûriyê de ev gence beşdar bûn. Di dawiya sala 2004 de li Başûrê Kurdistanê di şerê li dijî çekdarên Daeş nav refên pêşmerga de her beşdarin. Ew dibêjin her demek û cihek pêdiviyên wê hene. Lê ew her dem ji her pêdivî re amade ne. Pêşawa Behlewî, Rûda û Kempa Muqiblê.